Li Kobanê belê hevalê me Mihemed li gel me ye. Niha li pişt wî merasîmên vekirina Fakulteya Zanistên Civakî bi rêve diçe. Mihemed dema we xweş be hûn ji hundirê hûlê hûn agahiyên herî dawî di derbarê vekirina Fakulteya Zanistên Civakî li gel me parve bikin kerem bike. Fêrbûna civakî û fêrbûna ilman, fêrbûna zanistê bê avakirin, ti civak, ti desthilatdar nikare tedexlî vê civakê bibe. Dema ku va civaka li ser avabûnê. Mihemed dema we xweş be. Eger dengê me tê me dixwest hûn atmosfera merasîma vekirina Fakulteya Zanistên Civakî ku li vê dawiyê niha bi rengekî zindî tê vekirin merasîm bi rê ve diçe kerem bike li gel me agahiyan parve bike. Belê Rûdîn dem baş ji bo te ji bo hemû temaşevanan me ku te jî behs kir îro li zanîngeha Kobanê ku niha di van kêliyan de komxebatek tê lidarxistin hevalê me alîkar be dikare dîmena ji bo re parve bike ku li vê derê niha xwendekarên zanîngeha Kobanê amade ne her wiha ji sazî û dezgehên rêveberiya xweser li vê derê hazir in. Ku her wiha ji partiyên siyasî jî li vir hazir in ku di vê komxebate de gelek mijarên nîqaşê hene ku niha semîner li ser wê yekê têne dayîn. Her wiha di vê komxebatê de wê Fakulteya Zanista Civakî jî wê were ragihandine, were avakirinê. Bi taybet ev gav jî piştî ku beriya demekê ku li eynî di vê eywana Zanîngeha Kobanê de ku panêlekî derbarî banga Rêber Apo hatibû lidarxistin ku Wekû birêz Omer Ocalan jî tevlî vê panelê bûbû ku wekû zanîngeha Kobanê silav ji bo Rêber Apo şandibû. Pişra piştî demekê jî ku Rêber Apo jî silavê xwe ji bo zanîngeha Kobanê rê kiribûn û ev yek gotibû ku divê perwerde û xebatên zanîngehê li ser modernîteya demokratîk bên kirin. Piştî vê silavê jî ku wekû gavekê ku xwest vê fakulteyê bê avakirin. Ku wekû zanistên civakî li ser felsefeya Rêber Apo ku vê perwerdê, vê xebatê bide meşandin. Wekû dibînin niha di vê kîlî de navber hat dayîn ku ji alî beriya vê navberê ji alî Hevserokê Zanîngeha Kobanî Mamoste Şervan Mislim ku semînerek di derbarî mudîrîteya demokratîk hate dayîn. Her wiha wê du semînerên din jî wê werin dayîn. Ji bo bêhtir em derbarî mijarên hane ku di vê komxebatê de wê were nîqaşkirin, çi ye wê di vê komxebatê de wê çi xebat were kirin, her wiha derbarî Fakulteya Zanista Civakî ya ku were avakirin, em ê ji mîvanê xwe mamoste Ridwan ku ew jî mamosteyek zanîngeha Kobanê em ê ji wî nas bikin. Mamoste Ridwan em xêratina te dikin, spasiya te dikin, te dema xwe ji me re veqetand. Îro wekû zanîngeha Kobanê hûn li vê derê komxebatekê li dar dixine û mijarên semîneran jî tê de hene, mijarên ku têne nîqaşkirin jî hene. Beriya kîlê me dî mamoste Şervan jî modernîteya demokratîk wekû semînerekê dihat dayîn. Ez dixwazim destpêkê vê ji te nas bikim. Di vê komxebatê de piştî mamoste Şervan, piştî semînera modernîteya demokratîk wê çi semîner werin dayîn, wê çi mijar wê werin nîqaşkirin? Destpêkê de em jî bi xêrhatina we dikin. Gelek spas ji bo hatina we û ji tevê temaşanê hêja re nî. Ana li zanîngeha ku xebatekî ji bo zanistên civakî hatî lidarxistine te wekî wayîn ser ziman destpêkê danî ji aliyê hevserokê zanîngehê mamoste Şervan vanî mijara netewa demokratîk em bêjin modernîteya demokratîk hate guftûkirin û nîqaşkirin piştî ku nameya serok ji zanîngeha Kubera bi taybet silav hat şandin. Wekî rêzeçalakiyên hatin meşandin, ev jî yek ji wan rêzeçalakiyan in, çalakiyekî li ser asta zanîngehê nî Bakur Rojhilatê Sûrî ya Zanîngeha Kobanê tê lidarxistin. Her wiha di hundir vê çalakiyê de jî em ê Fakulteya Zanistên Civakî wekî em bêjin bersîfek yan jî wekî em bêjin li ser wê rê û rêbazî were meşandin ya ku em bêjin Rêber Abdullah Ocalan tê meşandin rast e. Piştî em bêjin pêşkêşkirina semînerê ana em ê em bêjin wesîqeya ya Fakulteya Zanistên Civakî wê were pêşkêşkirine. Ew jî derbarê em bêjin mijarê zanistên civakî yan jî Fakulteya. Zanistên Civakî, girîngiya Fakulteya Zanistên Civakî di dir herêmê me de nî bi taybet wê were nîqaşkirin. Ji ber tedî gelekî pirsgirêkên civaka me têr derbas dibin, astengiyên tên kişandin, şer û êrişên di navçeyê tên kirin, bi taybet piştî êrişên DAIŞ'ê dawî hatin kirin, gelek krîz û em bêjin hatin çêkirin. Di alî psîkolojî de nî, civakî de nî pirsgirêk peyda bûn. Em dibînin ku hewcdariyek bi avakirina fakulteyekê zanistên civakî heye ku va pirsgirêkan çareser bike, têkiliyên civakî xort bike. Her wiha li ser asta herêmê û li ser asta navnetewî jî eleqatên berfireh tên çêkirin. Bi giştî em ê derbarê vê de nî were pêşkêşkirine û nîqaşên berfireh wê werin kirine û di dawî de nî jî em gelekî spas dikin hatina û xêrhatina we dikin. Niha derbarê avakirina Fakulteya Zanistên Civakî em li we pîroz dikin. Rastî min dixwast derbarê vê de jî pirsên taybet dixwazim bipirsim. Yanî te behsa hin pirsgirêkên ku di nava civakê de encama rewşên ku herêm tê re derbas dibû ji komkujiyê û êrîş û şerên ku derbas bûne gelek pirsgirêkên civakî derketine. Taybet di roja îro de di nav ciwanên me de jî gelek pirsgirêk hene. Yanî wekû Zanîngeha Kobanî ev fakulte wê rolekî bi çi rengî di nav civakê de wê bilîze. Bi taybet ciwanên ku tên li zanîngehê dixwînin wekû li ser felsefeya Rêber Apo, wekû sermoderîteya demokratîk, wekû felsefeya yê civakî, zanista civakî yanî wê ev bikaribe heya kîjan astê bikaribe va ewanan derbas bike yanî. Ji xwe te dê em bêjin Fakulteya Zanistên Civakî wê projeya wê wê em bêjin pergala wê enterdîsplîner bê ye yanî wê hevbeş bê ye xwendina tê de nê sê çar beşan di nav xwe dihewîne weke dîrok, felsefe, civaknasî, jinolojî, erdîngarî. Di du salên destpêk de nî materyalê ku têne perwerdekirin di hindê vê zanîngehê de wê yanî fakulteyê de nî wê hevbeş bine, materyalên giştî bine, wê xwendekar beşana giştî bixwîne. Pişt re nî dikevin posporiya xwe yanî di hindir sala sê û çaran de nî posporî her beşekî tê xwendin. Di vir de nî amadekirin yanî hazirkirina xwendekarên fikrên em bêjin rexnegirî, neqdî ji bo analîzkirina pirsgirêkên civakê wê bernameyekî akademîk wê xort were avakirina û perwerde li ser vê astê werin dayîn ji bo ku em bêjin pirsgirêkên nav civakê de nî ev xwendekarên ku ji zanîngehê em bêjin fakulteya zanistên civakî derbiçin kadibin çareser bikin û analîz bikin û pirsgirêkê jî çê bikin, hel bikin. Mamoste Ridwan gelek spas dikin ji bo te ku tu beşdarî bernameyê me bû, te derbarî Fakulteya Zanista Civakî her wiha komxebata ku niha li vir tê darxistine te agahî bi me û temaşevanan re parve kir. Gelek spas ji bo te. Gelek spas ji bo we jî saeta we xweş. Belê Rûdî ev agahiyên derbarî Fakulteya Civaka Zanista Civakî ya ku tê wekû Zanîngeha Kobanî wê tê ragihandin tê vekirin. Taybet ev li ser banga Rêber Apo ku divê wekû Zanîngeha Kobanî xebatên xwe yê perwerdê, xebatên xwe yê zanîngehê li ser moderîteya demokratîk ku pêş bixe. Bi taybet mamoste Ridwan jî behsa vê ya kir. Bi rastî jî berbiçav e ku piştî ewqas şer û êrîş û komkujiyên ku di gelê herêmê tê re derbas bûne ku pirsgirêkekî civakî heye wekû fakulte di nifşê nû ku li ser vê yekê bê perwerdekirin bikaribin ev zehmetî û pirsgirêkên hane ku di civakê de têne jiyankirin ku bê derbaskirin ev wekû gavekî girîng wekû zanîngeha Kobanê di vekirina vê fakulteyê de tê nîşandan. Bele Mihemed Mistefa ji bajarê Kobanê li gel me bû gelekî spas ji bo beşdarî û parvekirina agahiyan di derbarê vekirina zanista Fakulteya Zanistên Civakî.